د چارچوبه خباتên diyarkirina nûnerên parêzgehê Hesekê û Kobanê Komîteya Hilbijartinê hatiye erekdarkirin. Li gorî peymana 29 çile mijareke danûstandinan jî nûnerên parêzgehê Hesekê û Kobanê ye. Nûnerên ji bo Parlamentoya Sûriyê an dibin navê Meclisa Gel. Têkildarî vê babetê beriya niha li Hesekê, Kobanê û Şam hevdîtin hatibûn kirin. Hatibû gotin ku hejmara nûnerên herêmê wekî dehan hatiye diyarkirin. Meclisa Gel ji 210 endaman pêk tê. Piştî hevdîtinan li Hesekê, Qamişlo, Dêrek û Kobanê komisyonên hilbijartinê hatin erekdarkirin. Komisyonên hatine diyarkirin wê serlêdanên namzetiyê werbigirin. Piştî serlêdanên wê di nava namzetan de hilbijartin bêne çêkirin û nûnerên bêne diyarkirin wê li Şamê herêmê temsîlê bikin. Dîroka bidawîbûna serlêdan û hilbijartinan hîna nehatiye diyarkirin.